Jina qesrê derkete holê. Nefertîtî jî jineke ji qesrê ye. Jinên qesrê yên wê serdemê. Kombûna me îro bi boneya 8ê Adarê Roja Jinên Kedkar, Roja Jinên Tekoşer. Bi vê wesîleyê me ji yekê mehê de ji xwe dest bi komxebatê xwe, çalakiyê xwe, xemilandinên xwe, meş û mîtîngê xwe kiriye. Wê hefteyekê berdewam bike. Bi vê boneyê ji bo ku em karibin cangoriyê xwe bi bîr bînin. Şehîd Ronahiya riya me ne sax in tu carî namirin. Ya wî ya jinekê re girêdayî ye. Pîroziya pîrozî ya jinê ye. Jin bi xwe gerdûn e. Ji hebûnê ye. Ez ne dijberê evîn û zewacê me, lê derveyî sînorên dayikbûnê û hevjînbûyînê, lê hê jî hûn ancax 10%. Destana Babîlê destaneke kolekirina jinê ye. Afirandina destana Babîlê yek ji. Rojê de zarok bêne kuştin hûn ê çi bikin? Dema ku ez behsa çanda satî dikim. Jinê pêk neyê hûn nikarin bibin sosyalîst. Sosyalîzm pêk nayê. Di mîtînga Amedê de ji parêzeran Buroya Hiqûqî ya Sedsalê Suzan Akîp peyama Rêber Apo hat xwendin. Peyama Rêber Apo bi vî rengî ye. Rêgeza min a bingehîn bi we re jiyanek efsûnî ye. Ez di ferqa vê yekê de me ku li ser xaka li ser xaka xwebûnê hûn rastiya miroviyê bi her awayî dijîn. Hûn jinên xwedî nirxên efsûnî ne. Min tu carî dev ji dev ji jiyana bi we re berneda. Ev jiyan bi vî halî bi bû rista bingehîn. Pirsgirêkeke bi vî rengî heye. Di vî warî de me destpêkeke biçûk pêk anî. Ji bona ku em hemî rojan bikin rojên 8ê Adarê, pêwîst e tekoşîneke mezin heye. Asîbe, bi rastî îro ku dema em behsî desthilatdarî dikin, em behsî êrişên ku 2014 de êrişên DAIŞ'ê hatin, roja îro em niha tekoşînê didine meşandin kî di nava vê sîstema dewleta demkî de em ciyê xwe bigirin, rastî çi asîfe ye? Asîfa desthilatdariyê ji bona ku me hebûna me tune bikin asîfe ye. Em e li hemberî vê asîfeyê çiqas ka xwe birêxistin bikin, çiqas ka hebûna xwe biparêzin û çiqas em xwe kanibin him di warî parastin, him di warî rêxistin, him di warî siyasî, him di warî îdeolojî de em e kanibin çawa kanibin xwe birêxistin bikin, ev niha asîfe ye. Asîfe dema ku pêlên asîfê radibin tiştekî rehet nîne tu hemberî wê xwe bigirî, hemberî wê asîfê xwe bigirî. Ji bona wê jî ev ya ji bona me girîng e ku em her roj bikine 8ê Adarê. 8ê Adarê ji ber ku roja tekoşînê ye. Roja serhildanê li hemberî neheqî ye, li hemberî newekhevî ye, li hemberî tunebûna jin e, li hemberî wê ye. Yanî ji bona ku jin tune bibe, Ji bona wê êriş kirine 8ê Adarê li hemberî van hemiyan. Ji bona ku em hemî rojên xwe bikine 8ê Adarê, ev ya ji bona me girîng e. Em tenê bi çend kesan na, em her kesek, her şexsek dema ku em bibêjin em roja 8ê Adarê bikin hemî rojên xwe, yanî dibêjin sal 12 meh em bikine 8ê Adarê, wê demê em ê karibin ev destkeftiyên ku me got, Kî di salên 1973an û hetanî roja îro tekoşînê ku hatî meşandin, bi hezaran şehadetê hatî jiyan kirin, bi hezaran birîndarê ku hatine jiyan kirin, bi sedhezaran koçberiyên ku hatine jiyan kirin, bi sedhezaran jinên ku rastî qetlê hatine, jinên ku rastî destavêtinê hatine, rastî îdamê hatine. Hetanî roja îro jî bi hezaran jinên ku îro di girtîgeha de ne berxwe didin. Em ê wê demê karibin ku eger em her yek ji me 8ê rojê 8ê Adarê sal 12 meh bike roja 8ê Adarê û em vê qane bin, em ê kanibin vê asîfeyê ku di nava asîfeya ku heye de em ê kanibin xwe biparêzin. Em ê wê bikin û dema ku em vê bikin em ê kanibin qenaet bin ku azadî ne rehet e. Gihîştina azadiyê nerhet û gelek caran ez bawer dikim we jî civîn çêkirine, hevalên ku li vê yekê hazir in, gelek ji wan hevalên rêvebiriyê ne, gelek caran we civîn çêkiriye ku gotina Rêber Apo ji bona azadiyê çawa tîne ziman. Her yek ji me bedena me hatî dagirkirin e, kesayeta me hatî dagirkirin e. Ev ya bedena me hatî dagirkirin e. Ji bona ku em ji vê bedenê xelas bibin ancak em azad bibin. Em nikarin azadiyê rehet nîne. Bê Serok jiyan nabe. Bê Serok jiyan nabe.